Temaşevanên hêja zimanek eger nebe zimanê perwerdeyê tenê di nava malê de û li kolanan were axaftin bi demê re hêdî hêdî lawaz dibe ji ber ku tiştê ziman berev pêş dibe xwedî dike perwerde ye. Mixabin li Bakurê Kurdistanê hîna Kurd ji vê derfetê bêpar in. Ev yek dihêle ku zarokên Kurd jî di dibistanan de bi qasî ku tê xwestin ne serkeftî bin ji ber ne bi zimanê xwe perwerde dibin, bi zimanekî biyanî perwerde dibin. Piştî şeş heft saliyê dema ku dest bi xwendin û nivîsandinê dikin rastî zimanê Tirkî tên. Temamê tiştên ku bi Kurdî fêr bûne heta wê kêliyê êdî bi kêrî wan û tiştekî nayê di jiyana xwendinê de. Aliyê meseleyî pedagojîk bêguman girîng e. Ez ê vê yekê li gel mamostayekî gotûbêj bikim. Birêz Mistefa Uzun mamostayê zimanê Kurdî ku zêdetirî 25 salan li derveyî welat mamostetiya Kurdî kiriye. Li Swêdê ders ji zarokan re gotine. Niha ji Amedê li gel min e. Mamoste dem baş. Dem baş, spas. Ez dixwazim em zêdetir li ser aliyê pedagojîk yên mesela zimanê dayikê rawestin. Ango zarokekî ku bi zimanê dayika xwe perwerde nebe, di şeş heft saliyê de rû bi rûyî zimanekî biyanî bibe û bi wî zimanî perwerde bibe, bandoreke çawa lê dibe? Bêşik ev bandorekî negatîf yanî ne baş li ser zarok peyda dike. Ji ber ku zarok dema dest şeş heft saliya xwe li malê fêrî zimanê xwe yê zikmakî bûye û hin babûyê zarokê bi kêmasî qasê 5-6 hezar gencaniya peyvên zimanê wî yê dayikê çêbûne. Niha dest bi dema dest bi dibistanê bike û zimanê xwe yê yekemîn ne bi zimanê duyem bi zimanekî biyanî, zimanekî nû dest bi dibistanê bike, ew nikare wî zimanê ku fêrî pê bûye û wê pê mezin bû hatiye şeş heft saliya xwe, ew wa tiştan pê dike û zimanê dudiya fêrbûna wî zehmettir dibe. Belê. Mamoste eger em di çarçoveya Tirkiyê de li meselê binêrin, Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Zarok îcarê bi zor û zehmetî yanî li ser wan tê ferzkirin zimanekî biyanî ku fêrî wî zimanî bibin û zimanê wan tê qedexekirin, dema bi zimanê xwe biaxivin têne krîmînalîzekirin weke ku tawanek kiribin serederî li gel wan dibe. Ev aliyê meselê jî heye. Ev yek dihêle ku zarok têkeve psîkolojiyeke çawa? Niha bêşik ev tiştê tu behs dikî tişt rastiya civata me ye, civata em bêjin bo Bakurê Kurdistanê ew tiştê te behs dikirin ew rastiya civata me ye. Lê tiştekî gelek girîng heye ku divê dê û bav yan jî Kurdên li Bakurê Kurdistanê dijîn ji bîr nekin. Her çi be jî divê em li malê bi zarokên xwe re bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bipeyvin. Ji ber ku zarokekî heta şeş heft saliya xwe li malê ye. Ew li malê bi dê û bavê xwe re ye. Yanê zarok salên wan ên ewil zêdetir wexta wan li malê derbas dibe. Jîngeha malê jî yek ji faktorên herî girîng e ku zarok fêrî zimanê xwe yê dayikê bibe û ji aliyê sosyal ve pêş bikeve. Ev faktora herî girîng e. Bêşik ya gor yasayên Tirkiyê li dibistanên Tirkiyê bi zimanê zikmakî perwerde bûyîn qedexe ye. Tune ev yasa gelek yasayê wan hene rê li ber vî tiştê girtine. Lê ji bo me tiştê girîng ew e ku em dest ji zimanê xwe bernedin ji ber ku zimanekî zimanê zikmakî meriv li malê fêr dibe. Belê. Li dibistanan meriv fêrî xwendin û nivîsîna wî zimanî dibe. Yanî li malê meriv axaftin û têgihîştina zimanê meriv li malê fêr dibe. Li dibistanê meriv xwendin, nivîsîn û dersê din pêş ve dixe. Belê. Ev yeka divê gelek girîng e ji bo dê û bavan rica dikin ew li malê bi zarokên xwe re bi zimanê xwe yê zikmakî bipeyivin. Gelek gelek dê û bav. Hinceteke wan heye dibêjin madem zarokê me wê biçe li dibistanê bi tirkî bixwîne wê demê em ê li malê bi tirkî pê re biaxivin ji bo ku serkeftî be di dema xwendina xwe de. Tu bingeheke zanistî ji bo vê yekê heye mamoste? Na, eva bi ev hacetekî ne bê ne rast e. Ev sedemekî gelek gelek ne rast e û ji gelek lêkolîner û lêkolînên dawî çêbûne yekî kesekî zimanekî xwe yê dayikê, zimanê xwe yê zikmakî baş fêr bibe, ew zimanê duyemîn zûtir û baştir fêr dibe û ji li gor hevalê demsalên xwe. Ev ev gelek yanê sedemekî gelek gelek ne rast e û ji ku hatiye çêkirin ez ber wî jî nizanim. Lê ez dikarim gelek tişta bêjim ku ji bo ku zarokek bikaribe li dibistanê Tirkiyekî baş fêr bibe, yani Tirkiya Tirkiya perwerdeyî fêr bibe, divê ew li malê bi zimanê xwe zikmakî bipeyive. Belê. Dema zarokek zimanê xwe zikmakî fêr bibe, zimanê duyemîn li dibistanê zûtir fêr dibe. Û gelek feyde, avantaj û berjewendiyên du zimanî jî heye. Lê lêkolên dawî diyar dike ke ji aliyê derûnî zarokên kî du zimanî fêr bûye, mirovên du zimanî dizanin, mêjiyê wan derengtir kal dibe. Belê. Ew derûniya wan saxlemtir e. Ew ji aliyê nexweşiyên neurolojîk wekî dement, alzheimer ba wan dereng çêdibe. Ji aliyê konsentraxûnê yanê baldariyê ew gelek ji jêhatî ne. Ji aliyê danûstandina civakî re ew gelek gelek mirovên jêhatî ne. Ji ber ku merdivêj ki ew dema du zimanan bizanbin ew wekî pirekî di nav du çanda du kultura çêdikin. Belê. Ew di wan di perspektîfên wan firehtir e yani asûlê wan firehtir e. Ew alternatîfên ji bo çareserkirina kêşeyan, pirsan ew alternatîfên wan zêdetir in. Ji aliyê bi dest xistina kar de hûn zanin wekî dizanin dinya me global de êdî gelek zimanan gelek însan bi gelek zimanan zanin. Ku ku bi yekî ku însan merovekî sê zimanan bizanbin referensî wî xurttir in ku ew karekî zûtir bi dest bixe. Belê. Di fêrbûna zimanekî biyanî de dema ew zanokê zimanê xwe yê zimakî baş bizanbe ew di perwerdeya dibistanê de zêtir bi baş dikeve. Ji ber ku ji aliyê kognîtîfê yani fonksiyona wî yê întelektuîl ve xwendin û nivîsandin de ew zêtir jî hatîne. Ji ber ku ez wira nimûneyek bidim zarokekî dema li wêneyekî binire zarokekî du zimanî yani zarok ew navê wê wêneyê yan wî tiştê bi du zimanan di mêjiyê xwe de depo dike. Ew bi her du zimanan wî navî analîz dike ya wî wêneyî analîz dike û ew wî wêneyî wî navî zû zû êdî ji bîr nake. Belê. Va tiştên gelek hinek tiştê din ên gelek berjewendiyên gelek baş ji bo zarokan çêdibin û feydeyê wan heye, awantajê wan hene ji ziyana wan de. Lê dîsa wekî min destpêkê got mixabe rewşa welatê me îro rewşa ku Kurd li nav li Bakurê Kurdistanê dijîn Di qanûn û yasayên Tirkiyê rê nade ke zarokên me li dibistanan fêrî zimanê xwe yê zikmakî bibe. Ji ber wî erkeke gelek giran dikeve ser milê dê û bavan û salmezinan ku ew zarokên xwe li malê fêrî zimanê kurdî bikin. Mamoste Mistefa, Pirseke din pirseke din li ser mesela avakirina şexsiyeta xwe weke zarokekî. Hûn hûn li Swêdê meselen zarokê Kurd. bi Kurdî perwerde dikin û Swêdî jî heye yanî her du bi hev re ne. Ew yek dema tu bidî ber zarokên me li Bakurê Kurdistanê şexsiyeta kîjanî ji wan baştir ava dibe, zêdetir bi xwe bawer in, zêdetir dikarin fêr bibin, kîja ji wan baştir e gelo? Zanî dema zarokek bi zimanê xwe yê zikmakî bizanbe, ew kesayetekî gelek pozîtîf ba wî çêdike ke ew bi çanda xwe, bi miletê xwe, bi welatê xwe, bi zimanê xwe pê serbilind dibin. Yanê ew koka xwe nas dikin. Ew dikarin bi zimanê xwe ji bi dê û bavê xwe re, bi nêzîkên xwe re, bi bi merivên xwe yên nêzîk ew grûba ku ew jê tên, ew çanda ku ew jê tên ve dikarin peywendiyê bi wan re bi hêsantir deynin û bi wî serbilind bin û Ew bi vî bi vî danûstandina ve pêşket hem kesayeta xwe pêş ve dibin, hem çanda xwe pêş ve dibin, hem zimanê xwe pêş ve dibin. Belê. Û mirovek bi dema bi du zimanî ve dibe xwediyê du çandî jî min jor carek din got di ew di asoya wî gelek firehtir e. Belê. Ew dema di tiştekî analîz dike bi du du çanda analîz dike, du zimana analîz dike. Ev şexsiyeta zaroka xurttir dike. Yani di kesa bi xwe ew kesên bi xwe bawer çê dike. Kesê ku zimanê xwe yê zikmakî nizanbe ji aliyê wan ê pêşeroja wan ê dernû de gelek gelek xesarên mezin çê dibin. Ji ber ku ew Dema tê temenekî dibê çima ez bi zimanê xwe yê dayikî dema dinire der û dora wî bi zimanê dayika wî dipeyivin lê ew bi zimanê xwe yê dayikê nizane. Ew valatiya ku di jiyana wî de çêdike heta û bimire û ba wî winda nabe. Eva gelek dê û bavê me dibê bizanin ku zimanê zikmakî çiqwa girîng e. Ji ber wî awayî ku zimanê me ji hezar salan heta îro hatiye. Divê em vî zimanî ji zarokên xwe mehrûm nekin. Mamosta Mistefa, ew malbatên ku bi xwe dê û bav bi kurdî zanin lê qet bi zarokê xwe re neaxifin, her demê bi zarokê xwe re bi tirkî axivîne, riyeke vegerê li ber wan heye, dikarin ji wê yekê vegerin û li mala xwe bi rengekî ji rengan dest bi axaftina kurdî bikin? Bêşik yanê dê û bav min wekî destpêkê got, jîngeha malê yek ji faktorê herî girîng e ku zarok fêrî zimanê dayikê bibe û ji aliyê sosyal pêş bikeve. Yanê li malê ziman Karin stranên kurdî, kilamên kurdî, çîrokên kurdî, tiştên flok, folklorîkên kurdî li malê bixwînin, guhdarî bikin û li ser minaqaşê bikin. Karin li malê babetên govendên kurdî fêrî zarokê xwe bike. Belê. Karin di lîstikê ku wî zarok xwe dê û bav zaroka xwe de lîstiye bi fêrî zarokê xwe bike. Ew dikare her şev hema deh deqe ji keça xwe lawê xwe re hejmarên kurdî bide yek, du, du, sisê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Pir hêsan e vana. Ew kare navê rojan bi rojên hefteyê yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pênşemî, nîşemî. Vana ew kane her şev deh deqe çîrokêk ew bi kurdî fêr bûye fêrî zarokê xwe bike. Yan jî pirtûkek çîrokek kurdî hebe ji zarokê xwe re bixwîne. Ew kane hema ji her roj zaroka xwe re keça xwe re bibêje dilê min, bîbika çavê min, cigera min, berxika min, berxikê min. Ev ev tiştên zimanê bi zimanê xwe yê dayikî ji ba dê keça xwe re bêje, tu bawer bike ew lawik ew keça wî ew layê wî heya mirinê we peyvên xweşik ew ji bîr neke. Belê. Wê didiya dê û bav divê bizanibe ke her zarokekî fêrî zimanê kurdî bibe Ew zimanê kurdî şêst temenê zimanê kurdî şêst heftê sal dirêjtir dike. Eva eva gelek tiştên girîng in ku dê û bavên kurdî divê pê şiyar bin. Ew hişmendiya fêrbûna zimanê kurdî divê ba wan çêbe. Belê. Belê gelekî spas birêz Mistefa Uzun mamosteyê zimanê kurdî tu ji Amedê li gel me bûyî zor spas. Spas ji we razî, spas ji hemû karkerên Rûdawê re. Serçava.